Di vê dema dawiyê de pir behsa sînorê Sûriyê û Îsraîlê tê kirin. Em ê jî niha behsa him meseleyên wan ên dîrokî û him jî rewşa heyî bikin. Ka gihaştiye kwî derê û vê meseleyê bi rastî ji kwî derê dest pê kiriye. Niha sînorê di navbera Îsraîl û Sûriyê de yanî dirêjahiya wê 76 kîlometre ne û her du welatan digihîne hev. Yanî ji xwe gelek deverên hevbeş di nava wan de hene ku îro nakokî pir li ser hene, colan e û him jî vê gavê behsa Quneyterayê tê kirin. Eger ku em yanî dûrahiya di navbera her du paytextan yanî Şam û Til Evîvê de binêrin, 214 kîlometre di navbera her du paytextên her du welatan e. Li hêleke din niha eger em hindekî vegerin dîroka şerê Sûrî û Îsraîl di sala 1967 de wê demê Îsraîl destê xwe danî ser Colan û him jî Quneyterayê ji xwe di 73 de Quneyterayê hat vegerandin ji bo Sûrî lê Colan ji wê çaxê de di bin destê Îsraîlê de ye û di sala 1981 de bi rengekî fermî êdî tev li xwe kir. Amerîkayê jî ev desteserkirina Îsraîlê ji bo Colanê qebûl kiriye, yanî erê kiriye, lê gelek welatên din jî heta niha wek dagirkerî bi nav dikin. Lê mesele li vê derê nesekinî, eger ku em berdewam bikin, lê binerin, pê dakevin, li ser ewî sînorî gelek geşedan di dîrokê de çêbûne. Peymana 1974 an a di navbera Îsraîl û Sûriyê de ku piştî salekê ji şer hate îmzekirin ew e ku herêmeke tampon di navbera Sûriye û Îsraîlê de çêbibe, hêzên navneteweyî bi taybet girêdayî Neteweyên Yekbûyî li wê derê bi cî bibe, bibe weke herêmeke aştiyê ji bo ku her du welat negihêjin hev û şer çênebe. Lê çi hat guhertin? Yanî dawiya 2024 heta niha jî 2025 yanî piştî hilweşîna rejîma Be's İsraîl eşkere nekir rengekî fermî lê got ew peymana 1974an êdî ji ortê radibe. Ji ber vê çendê îro roj İsraîl dikeve nava erda Sûrî de. Heger em behsa êrîşê wê bikin çend êrîşên bi bandor li hundirê Sûrî pêk anîne yek ji wan jî bombabarankirina yanî fermandariya erkan a Sûrî li hundirê Şamê û çend deverên derdora wê. Herî dawî jî operasyonek li herêma Bêt Cin a gundewarên Şamê pêk anî û rojane dikeve hundirê Quneyterayê de. Îro roj Îsraîl dixwaze ku herêmeke bêçek li ser sînorê wê were avakirin çimkî dibîne ku bawerî bi vê hikûmetê nayê û ev yek xeteriyê li ser wê çêdike û gelek caran jî dubare kiriye ku gerek lihevkirin bi Sûriyê re çêbibe û lihevkirineke ewlekariyê be. Li tenişta wê gerek hikûmeta îro bi rengekî fermî serweriya Îsraîlê li ser Colanê nas bike. Yanî li başûrê Sûrî heta îro jî aramî çênebûye. Nexasim ku Îsraîl tim pelika Durziyan bilind dike û dibêje ku ew ê Durziyan biparêze û qet rê nede tu aliyekî ku gefê li wan bixe. Ji ber vê beriya niha jî êrîşî Sûriyê kir û wê got ew Durziyan diparêzin. Çend roj berê hat ragihandin ku danûstandinên Sûriye û Îsraîl hatine rawestandin lê vêga Netanyahu dibêje ku mumkin e çêbibe lê divê herêmeke bêçek li ser sînor were avakirin û di heman wextê de ew ê ewlekariya xwe bi her awayî li hemberî her gefekê jî misoger bikin.